Ev dem û her çaxê we xweş bin guhdar û şopînerên Dirbêsî FM dîs dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê. Xeleka me ya vê heftiyanê jî li gundê Qênter e. Niha min li ber deriyê dayikekê ne. Bi hev re em derbas bin dayika xwe ji nêz ve nas bikin her wiha keça kê yî û ji kû derê yî. Bi me re bin. Bînerên hêja, dayikên delal ji xwe em gel dayika xwe jî rûniştin bi hev re ji nêz ve jî em wê nas bikin. Dema te xweş be. Welo salê ne xweş. Çawa yadê roja te çi ye? Çawa nî? Gelekî spas. Ka dest pê ke em te nas bikin navê te? Navê min Hemîde ye. Belê Hemîde tu ji vê dera ye? Na ji Hesekê me. Tu keça kê ye? Qîza Ehmed im. Ji Hesekê me. Belê niha ji me re behsa jiyana xwe bik, heyata te. Wek destpêkê te got ji bajarê Hesekê ye. Heyata te li Hesekê çawa bû? Ê bi Xwedê em li Hesekê em jî yanî ne di nefsa beled bûn ji dervî beled bû. Karê me dimeşiya em wê çaxîn biçûk bûn. Belê. Ez biçûk bûm em çûn Hesekê. Şolê emrê min 10 salî bû em li wir mezin bûn. Heya emrê min bû 20 sal jî ez hatim vê dekê. Belê. Niha li wê dere we karê çi dikir li Hesekê? Xwedê me ber xwedî dikirin. Belê. Me ber xwedî dikirin li wir me alî bavê min dikir. Biranê min biçûk bûn. Ê mezin bûn bûn bû esker. Îca me alî bavê min dikir ez bûm ca min bû xwehê min bû. Yanî xwehê me zewicîn ez û ca xwe yan me alî bavê min dikir. Heya birê min serihî û ca ew ji xwe re dişixulîn. Belê. Niha te got we berx xwedî dikir. Hezkirina te ji bo wan çiqasî heye? Ew me ciyana xwe pê derbas kir baş bû. Yanî karê di malê de bû xweş bû. Em elimî bûn ser yanî alem dihatê digo xan û bîna rêxê û gemar besê me em ji me re adî bû. Me pê yanî pê aciz nedibûn ti tehdel me nedihat. Camê wek mişter got ez biçûk bûm wed'ê me te'ban bû camê diçû pûştanî. Me alî wê dikir, me dikir ka difirotin. We ji ku derê tanî pûş? Li nêzîkê di gund de bû. Belê. Me yanî wê jî yanî piştî çê dikirin ji mir jî wek xwe yanî çê dikir li gor meha yanî ne erê me tanî. Te çawa alîkariya wê dikir? Te çawa alî wê dikir? Ê me karîba em dida hev jî me dikir piştî jî. Belê. Carna hingî mezin dikir nikarîbû di ber diraba ez diketim ber ber destê wê min xwe da qûl dikir. Destê xwe da tanî ser pişta min heyek radibû ser xwe. Û piştî jî carna li gor me yanî wilo çê dikir me alî wê dikir çi kar ba me alî wê dikir. Niha wekî din dayika te bi xwe çi karî dikir heya we alî wê dikir? Ê karê malê birakî min nexweş hebû me yê xwedî dikir ez û ca xwe. Û me ev ber xwedî dikirin karê malê bû. Niha dema ku we ber xwedî dikir, te dî her sibeh dayik radibe ji bona berxê xwe êmê wan hazir dikir. Êm hazir dikir me yanî min jî hazir dikir û wê jî bavê min hazir ba wî dida wan. Belê. Ê me alî hev dikir. Ê piştî ku bavê min çû rehmetê hew me betal kir miriyê te. Me ev kar giş betal kir. Îca biranê min şixulîn. Belê. Û şixulê belkî salek jî hebû yanî em derketin karê pembo jî. Belê. Şixul niha jî dema wê ye. Eh, rehmetê bavê me çax sax bû şixulê salek bû sal û nêvek bû em der yanî wek şixulê du mûsima hebû. Belê. Em çûn pembo jî me çikak dikir, rikaş. Belê. Me ev kar jî dikir. Wê dema hanê tu kê hûn diçûn karê pembo? Rokê ez û ca xwe diçûn, rokê xwe em û ca min diçûn. Yanî rojê em li ber hev dibedin. Tenê diçûn ya kesê gundê we bo re bûn Na na ê malbat? qîzê apê min jî di do hebûn yanî ca min bi mer dihat. Belê. Ê apê min jî carna di do dihatin carna sê dihatin û em bûn yanî ez û ca xwe bûm ya xwe hemû ca min bû û ê cîranê me jî vê taliyê çav me ketin çend me çend keçik hatin. Belê. Îcarê em basa diçûn. Ji me re digot yanî ew wek werşa bû, ey kurmanc em li hal bûn. Yanî navê me derketibû bi kar û bi jêhatîbûnê. Belê. Na çiqasî kêfxweşiya we dihat wextê ku ev Wala nav xweş bû. derdiket? Erê xweş bû çawa. Yan bi helalî dişixulîn yanî em. Ewel car bû jî em derdiketin em ji ê giberê salê pir diçûn jî em ji wan bêtir dişixulîn. Ji ber gê me me nizanîbû qelpî û me hema em ji dil û can wek yanî erdê me be em dişixulîn. Niha wekî din wextê ku we kar dikir we behsa çi dikir di nava karê xwe de? Te dî carna jî mere navber distîne. Mere xwe rehet dike, îstîrehet dike. Ê me em ne diçûn nav wanê de em te dî em û mala pê min bûn û ew keçikê cîranê me û jî mervantî hebû. Em ji xwe re adî bûn û keçik bûn diştexilîn. We herî bêtir behsa çi dikir? Yo wele. Yanî hezkirina we ji çi re hebûn? Hûn wek keçên biçûk bûn û we kar dikir bi hev re. Niha we li strana jî guhdarî nedikir li ber wê. Ê bi Xwedê ca me. Na wele stran na me nedistra me nedistra ê vanê dora me distran dilîrandin çi besê me na me ev kar nedikir. Belê. Yanî em neh çibûn wek me eyb didî. Belê. Ew tişkî xweş bû. Ew xweş bû erê. Kêfa me dihat wexta ku wan wilo çepka dixistin, dilîrandin, direqisîn. Gelek tişt dikirin kêfa me dihat bes me wek wan nedikir. Me nizanîbû me ne elimî bû. Ji xwe hûn tê jî netewilîn yanî Na ê me me netewilîn. Du sal du cara hûn çûn ne wilo? Erê şixulê ez bê qey du mûsimê pambo bû yanî tişmiştê wilo bû. Belê ya dema hûn vedigeriyan malê we çawa dikir? Ê xwedê mixrib dihatin erê ça me ev ev kar kir berê wele ça xweş bû. Ê em dihatin jî kar marê malê heba me şîv dixwar em em mixrib digiyan malê me pal dida. Hûn fewran jî dixewr diçûn ji taba. Ji taba ne em zû jî radibûn em zû dixewr diçûn. Niha ekîd mastê we û penîrê we jî ji cem we bûn. Ê bi Xwedê erê mast yanî me heywanê ê xwedî dikir ne ê mast û penîr bû. Me şixulê ji xwe re bizinekê da wan me carê pêr berxar xwedî dikir. Erê mastê me ji malê bû. Penîrê me e. Te bi xwe jî te çê dikir te alî dayika xwe dikir? Xwedê ema çi ba me alî hev dikir bes yanî ev terşî ew bû. Belê. Êwa hûn wek alîkarî li kêlekayê wek dibêje distê wê nî çep. Ew di bizinê me hebû wê ca me dikir mast sibeha îca wexta ke em çûn wir xaniyê me bê hewş bûn. Ne hewşa me ne mala pê me cîranê me tune bû li wek şarih di orta me wan de bû. Ew di bizinê me hebû wê ca em bikira mast û berat jî tune bû salam çunke herebeş tune bû. Diçû ew mastê xwe bi text vedikir. Ji bo ku bicemide. Îca cîranê me di dol ser wan mastê me xwedî dibû. Yek jê lawkê wan biçûk bû. Dihat her sibehê pîrkayî bihata. Wan ji xwe re diçû dadigirtin. Yanî wek malekê bû. Wan dihat ji xwe re ji satlê dadigirt û dibir. Ev cîranê me yê viya lî wilo. Dihatin ji xwe re mastê xwe dibirin û û diçûn yanî wilo. Ew berada me bû ha me davê text. Belê. Niha ez bêjim jiyana te li gund li nava malbata te de wilo bû. Piştî wê tu di kîjan salê de zewicî yan jî em bêjin piştî ku tu zewicî jî jiyana te çawa bû? Êdî guhertin tê çêdibe. Erê çawa? Îca ê me jî wek mersela got em du mal bûn birakî min ê mezin ew yanî xortê me yê malê bû ez hatim vê dekê 20 sal kiribû ez hatim vir. Belê. Ez hatim eyn hema tiştê sê rojê min qediya û çûm Pambo giş. Belê. Îca çû yan na? Ez isbuek min qediya ez çûm Pambo. Belê. Mala mezin bû, xortê wan hebûn, qîzê wan hebû, bûk hebûn. Wala ez hatim roja sisiya na sê rojê min qediya roja çara giş çûm Pambo ez car ez û metka xwe man li ber malê û karê malê diz elesas bû bû. Karê malê ma distiyê min. Destpêkê dişte kar. Erê. Belê. Em ew çûn îca Pambo nêzîkî me bû. Piştî ez çûm yanî zê û vegeriyam îca carna ez çûm malê wan Pambo. Belê. Karê malê giş distiyê min de bû. Yanî ez bû bûm. Belê. Û me karê xwe dikir bi hev Niha kêfxweşiya wê jî hebû. Erê, Ana erê. bîranînê te jî anî bîra te wextê tu malbata xwe derdiketin ji bo pembo. Erê. Xweş bû êm yanî kêfa min ji karê wilo pembor da min dixwest herim çolê. Belê. Karê pembo adî bû li cem min. Û niha tu çi karî dike? Hîn jî ew karê xwe berdewam dikî yan na? Ê ana ez li malê me zarokên malê. Belê. Ev vay bû heşt sal teqrîben ez karê komînê dikim. Ez du sala di Kongra Star dimam. Maşallah we te kar jî kiriye. Û ez xeyatiyê jî dikim. Belê. Û du sê heywanê min hebû jî min heywan jî di ber xwedî dikirin. Yadê niha te ewqas kar kiriye. Destpêkê pirsa ewil ez ji te bikim te çawa wextê xwe dinezimand? Xwe dema me giş bi hev re dikir. Wexta. Te karê xwe giş bi hev re dikir. Te terziyê xeyatî jî kiriye. Erê min xeyatî jî kiriye. Ez ana berî sê sala ez zarokê min biçûk bûn nihê dihatin keçika min. Min digot ez jî tim nexweş bûm, el erdê ketibûm, pişta min dêşiya. Ez tim nexweş bûm, yanî vê keçikê alî min dikir. Zarok hatin gowa çû nav rêxistinê. Ez car dî mam bi tenê. Ez heft sala keçik, wî heft meha keçik li vir ma. Piştî van heft meha keçik derket ciyê. Car dî ez mam tenê. Û çavê min riya keçike wî ro bê, sib bê û ez wê bibînim weya gişt bû xewn ji min re. Rokê hatin got va qîza te şehîd ketiye. Û ez mam wilo êca şehîdbûnayê gelkî zehmet bû li ser min. Ez tiştê wexta ku roja derket ez bi rastî bêjim ez li erdê mam. Ji qehra re ez ketim. Ez nema karî bimeşiyama. Elmuhim piştî em çûn û me sual kir çend roj jî got xelas perwerdê xelas ku wê bê. Perwerde xelas kir jî nehat em çûn cemê ziyara elmuhim bi vî hawî heft meha derket wê birin. Piştî ket sala çar salê çiyê qediya wextî çar sal xelas kira çend rom mabû xelas ki şehîd ket. Yadê şehîd namrin û bela serê we sax be û dayik jî kêfxweş dibe dema ku dibîne zarokekî wê Ji bona vî welatî, ji bona însanên ku li ser vê erdê jiyan dikin şehîd dikevin, ne wilo? Ê berê çi? Belê. Niha em piçkî dûrî ev mijarî hanê herin. Ser hîn îcazê. Belê. Kar û xebatê te. Ji xwe te behs kir, tu bi xwe di nava rêxistinê de jî kar û xebat dike. Tu di em bêjin Kongreya Star jî te cihê xwe girt û di nava komînê de jî. Ji xwe niha tu di nava komînê de yî. Erê zana di nav komînê. Liv û tevgera te çawa ye di nava komînê de? Elhamdulillah ez karê xwe gişî bi cî tînim û baş û Çi ji min tê xwestin ez dikim. Û ka îca ehlê gund razî bibin nebin îca ez nizanim. Hey kes razî ne. Rastî ji dan û stendina te û Dan û stendina min yanî tiştê. Rûyê te yî bikin yanî gerek razî bin. Li gorî nerîna min îca. Ê wele tiştê ku ji min tê ez dikim bes îcarê însan tu çi jêr bike belkî kêmayî jî hebe ez bi xwe nahisim. Tiştê dova me gaz weziand. Me a gundiya wezandê felaha yek nehatibû, min rabû para xwe dayê. Gaziyê nizanim ka xwe tê şaş kiribû, çilo bû elmuhim a wî felahî nema rabû do êvarî hat got ka gaza min rabû para xwe dayê. Saeta te xweş be. Xweştir. Îca mêrik got para te ye ez nabim, min kir nekir min got êwe hûn li çolê ne ji min ji we nabere a we hebê. Min rabû dayê. Îcar li karê xwe jî elhamdulillah em dimeşînin. Wexta Kongra Star jî ez du sala tê dima. Ez saet şeş radibûm min karê xwe yê malê dikir. Berî te her dewama xwe. Berî ser min dewamê min karê xwe min firax dişiştin. Carna êvarî wexta gi şixulê pel û mihşiya ba min êvarî hazir dikir. Û ez sibê Saet dibû heft û nîv heşt kêm ribek ez diçûm ser rê, ez çûm dewamê heya dewam xelas dibû ez vedigeriyam malê. Belê. Dê dîsa karê xwe berdewam dikir. Karê xwe yê malê ca firavîn çê dikir û me karê xwe dimeşand û dirûtin heba jî piştî nîro min dikir êvarî dikir. Belê. Niha jî tu dirûtina xwe berdewam dikî? Ez berdewam dikim. Tu wek çi didirû? Çi bû ez didirûm. Belê. Yanî cil bin, Cilê kurdî bê, riyê bi elîfa bê, esfinc bê, yanî teqm bin çi bi ez didirim. Belê. Di edewat ji te re lazim e tu ji ku derê tîne? Ez te re min dirbêsiyê dikirim. Belê. Û niha tu zehmetî jî bêguman dikişîne. Wela Çi karekî hebe zehmetiyekî wê heye. Çi karê heye ji ber zilam kes li mal tune bavê wan li dewamê yê, law li dewamê yê. Seyare jî tune yî. Berê seyara me hebû wexta ku bavê wan hazir ba çi karê me heba em diçûn Dirbêsiyê me xiradê xwe gişt kirîm dihatî ca ana gişt bûyî ez derim. Ne çêtir e. Ê çêtir e bes zehmet e. Hey westandin tê de heye. Zehmet e gelkî zehmet e erê wela. Bes çêtir e hema tiştê tu dixwazî tu radijeyê û tu tîne. Erê wexta ku bavê wan na bavê wan hazir bi jî seyara birî wî em derin. Belê. Çi lazim bi em tînin û wexta gi tişkî dirûrî lazim bi jî apê wan li vir ez ji jêr dibêjim ji me re tînin. Saeta wî xweş be. Xweştir. Niha di aliyê dirûtinê de xelkên vî gundî ji jê razî nin? Ji dirûtina gundî. Êk tên cem min gi jê razî nin. Belê. Û êk nayê ji xwe her yek zibûnî başqa heye. Li gorî nirx Xeyatî. serê wê jî baş e. Na sereya wê kêmî xelkê gişî ye. Belê. Ez erzan didirûm. Yanî Çi qasî didirû niha? Zana bi deha didirûm. Hesebî li gor çeka dimîne. Ê şixulê sehrata bi hûçik bi vana bihatirin. Belê rast e. Bes zana yanî min hîn biha nekirî ez wek berê didirûm. Belê. Û niha ya dê li vî gundî li hewşa te te tişkî ji xwe re çandinî çandiye? Hewşa me Xwedê biçûk e jî bes hema em ji xwe re xwe pê dimeşînin. Tê çi çandî li cem xwe ana? Ana haliyan hinekî sot in, darê ê hinaran e, ê tirî ye. Belê. We me do hewşa xwe ra kiriye em ê ji xwe re tilpika deynin, bexdûnis. Be hîn nebûyî wextê wê, hûn Berê wele wextê bes em lê nevala bûn. Belê. Va geleka danîn û derketî bes a me hîn nih va do zaroka hewş ra kiriye em ê çêkin. Belê. Niha kî kêfxweşiyekî te jî tê de Erê ma heye. çawa? Tiştê ji malê û ji di bin destê me re xêr. Berê çawa bexdûnis bi neni'e bi giş vaya ji cemê em pela datînin giş ji cemê yên. Belê. Belê niha jî tu bixwaz tişkî bêj dawiya bernameyê dikerim bikbêj. Heger xwestekek te hebe, silavek te ji bona hinka hebe. Silavê min hûn gelkî kêfxweş bûm hûn hatin vir û kêfa min jî hat. Em jî kêfxweş bûm dîtina te. Wî ehla û sehlen çi wexta hûn bên jî derî ji wer vekiriyê. Gelekî spas. Çi lazimiya we hebûye ehla û sehlen. Sax bê spas. Bînerên hêja û delal, dayikên ezîz, ji xwe li gel dayika me jî xeleka me bi dawî dibe, rastî pir tiştên xweş anî ziman, ew bi xwe jî di nava kar û xebatê xwe de liv û tevgerekî xweş da meşandin, her wiha xwedîkirina zarokê xwe jî berdewam dike, ji bona we jî bê guman silavnî taybet dişînin û ji bê guman jî ji her dayikekê re dibêjin, hûn her û her di jiyanê de bimînin, niha jî bi dawî dibe xeleka me, ji bona we jî dibêjin bi xatirê we.